Hejar Zehawî heye temaşevanên hêja. Hunermendekî têra xwe zîrek e. Defjen e. Yanî dema ku we bîriya lêdana defê kir li Hejar Zehawî temaşe bikin. Vê ji we re bêjim. Dema ku def wî dibîne tobe dike bi rastî. Defê dîn dike. Min lê temaşe kiriye, bi meraq min lê temaşe kiriye, çawa defjeniyê dike yanî hûn ê we dîtiye belkî Hejar Zehawî gelekî meşhûr e. Projeyên wî yên gelekî hêja hene. Wî maleke hunerî jî li Hewlêrê ava kiriye bi navê Mala Muzîkê ya Zehawî. Hunermendên biyanî tîne Kurdistanê, tîne vê derê, ji wan re konsertan çêdike. Yanî bûye pirek di navbera hunera kurdî û hunera cîhanê de. Programa wî ya sala 2025 an gelekî balkêş e. Binêrin çi dike. Grûpên muzîkê û hunermendên her çar beşên Kurdistanê di festîvalekê de di projeyeke mezin de tîne cem hev. Kesê ku bixwaze beşdar bibe dikare vîdeoyeke kurt bişîne, deqeyekê tomar bike, bişîne ser e-mailê, hejmara WhatsAppê jî heye. Em ê li ser vê mijarê gelekî biaxivin. Hejar Zehawî, hunermend û devjenê Kurd li stûdyo hatiye, mîvanê min e. Hejar tu bi xêr hatî? Bire were. Hejar tu çawa yî? Tu baş î? Maşallah te ev çi ye? Xwe rengîn kiriye wela. Spiye. Bi rastî. Tu çawa yî Hejar? Baş im. Zor zor spas. Zehawî House Muzîk yan jî Muzîk House. Ev em ê behsa projeyê te bikin, behsa vê Muzîk House cihê te li vê derê ye Hejar, li Hewlêrê ye. Li Hewlêr e. Em eçîne nav sala çar çar sal Zehawî Music House. Daha sala rabirdû salê fusion bû. Têkelkeşî muzîkî kurdî, ermenî, kurdî, îtalî, kurdî, fransî, kurdî, swîsrî, caza swîsrî. Em sal pêm xweş bû platformek bê Zehawî Music House bo nasandina hunermend ne tenê bes stranbêj, kompozer, înstrumentalîst, jenyar. Platformekî bo wan çê bikeyn, ewan dawet dikeyn bêne Hewlêr, konsêrtêk bo ewan bikeyn. Em ê behsa wê bikin, girîng e. Ez ê behsa hinek detayê ji min re bikî. Binêre me grafîkê te çiqas ciwan çêkiriye Hejar min ê. Me def anî. Hejar bê def nabe. Binêre hejar ku we got Hejar Zehawî divê def hebe. Ev çi ne vana xirxal in çi ne ev? Zincar, zincar. Zincar. Ah zincar. Binêrin me çi û çi anîne. Li vê derê jî ev jî hûn dibînin. Ew jî yekem konsêrta Mala Muzîka Zehawî ya li 2021. Aha, 2021. 21. Li gel Grûpa Colemêrg. Ha Grûpa Colemêrg. Grûpa Colemêrg jî bi rastî grûpeke gelek xweş e. Hejar, werim ser vê projeya te yê 2025 an. 25. Niha meselen ji her çar beşê Kurdistanê tu dixwazî hunermend beşdar bibin. Bangawazek hazir kiriye. Çi ye mesela niha? Mesela yek heye li Rojavayê Kurdistanê, li Kobanê dimîne, li Efrînê dimîne, li Qamişlo li her cihekî, li Bakurê Kurdistanê dimîne, li Amedê, li Wanê, li Colemêrgê mesela dimîne. Çawa ew ê berhema xwe ji te re bişîne? Her hunermendekî azîz li her çar parçeyê Kurdistan dikarin jimara telefonekî WhatsApp hazir kiriye ligel e-mailêk. Li ser şaşê, li ser ekranê. Ew hunermendane dikarin yek deqe nimûneya xwe, sampla grûpa xwe, denga xwe, muzîka xwe bo me binêrin. Çi be? Yani çi tiştî beş girêdayî hunerê be? Beşê girêdayî be. Folklor na, govend na. Na, ême derga, min dergam kirduwetewa ke her janrêk bê, her staylêk bê. Çi be, çi beşê? Dikarê modern bê, dikarê folk bê, dikarê millî bê. Muşkîle niye, muşkîle ew ye, muhîm ew ye ke kurd bin. Kurd bin. Hunermendî kurd bin. Dikarin yek deqe nimûneyî samplekî Bişîne ser WhatsAppê. Bişîne ser ew WhatsAppê. Yan jî e-mailê. Ya jî e-mailê. Heta pazdehî mehê. Heta em panzdehî mehê ye dergay ême kirawe ye bo application, bo nardina sample. Aha. Deqeyekê. Heta panzdeh mehê binêrin temaşevanên hêja. Her çar beşên Kurdistanê. Ewropa tê de ye heja? Ewropa jî tê ye. Belê. Ewropa jî tê de ye. Hûn dikarin nimûneya karê xwe rekord bikin. Heta şanzdeh vê mehê bişînin. Pazdeya cûn. Heta panzdeh meha şeşan bişînin ji Hejar Zehawî re li ser ekranê wê numereya WhatsAppê jî heye. WhatsApp û email jî heye. Deqeyek be. Deqeyek be. Bi dirêjî be yan. Quality dawa kiriye ke quality ew quality vîdeo jî biçe baş bê ke min bikarim bizanî deng yanî denga ew muzîk lê dengeke paqij bê. Li 15 heta ku 30 mehê ême de kom. Yan de. Grûp hildibijêrîn û yekem konserta Mala Muzîka Zehawî li manga Julay li manga bilên hewt, kotaya hewt li Hewlêr dest pê dike, hewt, heşt, no, de, 11 wate dekata pênc meh her meh yek her meh du kom. Her meh du kom ئێمە کۆنسێرتیان بۆ ئەکەین. هونێ کۆنسێرت کۆنسێرتێک لە کەلەکە هەولێر لە قەڵای هەولێر و ئەگەر بکرێ بەرنامەیەکی تەلەڤزیۆنیش لەگەڵ وان بۆ کەناڵە ڕووداو بکەین چ باشتر. ئامانجا من ئەف ساڵ ئەوەیە کە کاک دڵبەخوێن هونەرمەندی یەکجار یەکجار بەهرەمەند هەنە. Ji ber ku ev serdem serdema Instagram e, serdema YouTube e, serdema Facebook e, serdema teknolojî ye we hunermendî Kurd gelek pêşkeftî ye. Belam nazanîn emane li ku derên. Çi bikin? We mala we mala muzîka Zehawî hez dikim ev sal ewan bilên li Hewlêr Kak Hejarî Zehawî mala muzîka Zehawî heye. Okey êwe bi xêr bên bes Giring ew ye min jî yanî debî qualîtiya wan jî baş bêt. Yanî ême nabê bêjîn okey ev hunermendêke heza huner e ew hez ştêkî din e sport ştêkî din e belam heye behremend e. Heye gelêk be twana ye belam nazanê çawa konsert bike. Baş e. Temen Çend be ferq nake? Li bora temen dikarim bêjim li temena 16 ya 15 yan nocewanî yan bilên youth bo serewa bê ji ber ku malî muzîkî zawî zortir bo yanî bo ne bo xort e ne bo minal e. Taban minal jî gelek giring e zarok zor zor giring e. Belam heye hunermend heye bînî kiçekî 13 sal 14 sal dengekî xweş e. Jenînekî baş dekat. Belam lêre giring ewe ye ke min eme wê li her çar parçeyê Kurdistan bêt. Yanî ew rengdanewey zengîniya muzîka kurdî li naw genca êste derbixeyn. Tiştekî din, niha meselen xelkê me temaşe dike wê vê pirsê, yanî dibe ku ev pirsa biçe serê wan. Mesref, çûn û hatin. Belê belê ême mesrefa rêgeya wan, hotêla wan, heqdesa wan hemûyî cêbecê dikeyn. Ji ber ku ev sal ew fundinga me, ew budceya me ke heye bo ew hunermendan e. We ewan hîç wekû muesseseyekî nebêj teban bi fexre we dibêjîn kurdî belam wekû muesseseyekî profesyonal legel Zehawi Music House ême ke ewan hilbijart Li mala xwe ewan derçûn heta bigene mala xwe, ême hemû mesrefa wan, heqdesa wan, hotêla wan hemû bi astêkî zor zor ciwan û profesyonalî bo wan çêdikin. Gelek spas. Zor zor spas Hejar Zehawî. Bijît, bijît. Her hebî Hezar. Qurbanî to kak. Bijî ji te re. Bijî. Memnûn. Zor spas. Bi xêr biçî. Dest xweş. Dest xweş. Zor zor spas. Bijî ji te re. Gelek spas.